Vê şevê atmosfereke ecêb heye. Kesek tune li kuçeyan, herkes li mala xwe ye. Hêdî hêdî lambe jî ditefin li kolanên ser rêya min. Ji atolyeya resmê derketim. Îro ecêb tiştekî bû. Nezerî bûm. Her hefte hevalên li atolyê pesnê min didin. Hewesiya xwe bi qabiliyeta min tînin. Berê gişan resmê xwe temam dikim. Lê vê heftê hemû marîfetê min bûn sifir. Ji nişka ve xitimîm. Min kir nekir pêş neket. Resim şekil negirt. Reng ji hev dûr ketin. Serê me êş ketê, mîda min êş ketê. Çayên bi mij ên di wênê de bûn bar xwe li ser qulincê min danîn. Min ji xwe pirsî, ma gelo mirov mecbûr e her tiştî karibe xêz bike, her carî serkeftî be? Lê vê pirsê jî ez teselî nekirim. Teknîka resim min di serê xwe de derbas kir. Gelo rengan çawa li hev bînim? Di nava harmoniyekê de ji vê zemîna spî çîroka vê çiyayê çawa biafirînim? Dikim nakim nabe. Îşev rengê min ji hev direvin. Dema gihîştim wê qenaetê ku xitimê me ketim pê mazeretan. Belkî boyaxê min, qelemê min, malzemê min îşev li mal mabûn lewma belkî malzemeyên li atolyê kevn in. Belkî jî ji ber vê nikarim şînê esman û mija çiyê li hev bînim. Bi deqeyan li dora xwe çûm hatim. Min li resmê xwe yê têkçûyî nêrî, resmê jî li min nêrî. Îmkana wê tune îşev gavekî jî pêş kevim. Min tuwal avêt koşeyekî, xwest dest bi xebatekî nû bikim. Çûm cem serayê. Li hemberî min rûdinê. Kilîta hemû derdan li cem wê heye. Diyaloga me her carî mêjiyê min nû dike. Wexta ku pê re demê derbas dikim her carî min ji nû ve diafirîne. Serayê dibêje hunerê ev bi min da fehmkirin. Dema mirov zorê li sînorê xwe dike, ew qas jî keşfê nû dike. Huner perwerde ye. Mirovan terbiye dike. Li devera ku lê xitimî dikare pencîreyekê nû derxe pêşiya te. Wê demê bêhna te fire dibe, dikarî êdî ji aliyên cuda ve li bûyeran binêrî. Li ser gotinê serayê kûr bûm. Rast e. Ez ê ku bi salan e resim çêdikim, çawa ji nişkava wiha xitimîm? Gelo çi bû sedem ku îşev bikeve nava qaliban û sînoran hêviyê ji xwe qut bikim? Serayê ji jiyana xwe ya hunerî hin nimûne dan. Ma di jiyana rojane de jî li hember zehmetiyan em ne wiha ne. Dema mijarekê yan jî rewşekê zorê li me dike, em ji nişkava xwe kilît dikin. Çima em nafikirin ji aliyê din ve li bûyeran binêrin? Yan jî ji pirsgirêkan re formîlên cuda yên çareseriyê peyda bikin? Kengê tu ketî ser vê rê wê demê keşif, fêrbûn dest pê dike. Di jiyanê de tişta ku herî zêde heyecanê dide min fêrbûna tiştekî nû ye. Ez têgihiştim ku her xitimandin keşfekê nû ye, destpêkekê nû ye û fêrbûn e. Ev jî min nû dike. Hucreyê min teze dike. Serayê ji pir aliyan ve hunermend e. Di deh tiliyê wê de deh huner hene. Enstrûmana ku lê nexe hema bêje tune ye. Ji tecrûbeyên xwe ev nimûne da. Huner mîna jiyanê ye, tije zehmetî ye. Muzîk jî eynî mîna resm e. Ez carinan bi saetan li ser helbestekî dixebitim, dikim nakim nikarim wê li ser enstrûmanê deşîfre bikim. Dixitimim, tiliyê min nagirin. Carinan îcab dike li ser melodiyekî bi rojan bixebitim. Dema bi ser nakevim jî bêhna min diçikê. Dixwazim serê xwe li enstrûmana xwe bixim. Ev xitimandin di her beşên jiyanê de dikare bê pêşiya mirovan. Ya girîng mirov ruhê xwe aş bike, kedî bike, hay ji qîmeta sebr û kedê hebe û bêhna xwe fireh bike. Zehmetiyên di hunerê de li gor amûr û derfetên amûrê jî diguherin. Serayê gotin anî ser ferqiya enstrûmanên bi têl û yên bi nefes. Di muzîkê de bikaranîna her enstrûmanekî bandoreke cuda li ruhiyeta mirovan dike. Yên bi têl cuda ne, yên bi nefes cuda ne. Mesela ney, dengê xwe, melodiya xwe bi temamî ji nefesa mirovan digire. Dema tu nefes didê, di hundirê te de. Di ruhiyeta te de çi hebe ew derdikeve dibe melodî. Hêza te, nermbûna te, otorîteya te, giranbûna te, hişkbûna te, bi kurtasî ruhê te çi be ew di neyda xwe dide der. Lê enstrûmanên bi têl cuda ne. Ji derve ve temas dikî. Ji bo bixî bin hukmê xwe marîfeteke fîzîkî ya tilyan lazim e. Yanê fêrbûna her enstrûmanekî jî bi serê xwe rêwîtiyeke nû ye ber bi keşifkirina sînorên xwe ve. Sohbeta bi Serayê re îşev qaşo li ser xitimandina min bû, lê heta meseleyên civakî û sosyolojîk jî dirêj bû. Di meşa li ser rêya hunerê de em ne bi tena serê xwe ne. Ji malbatên Kurdan nimûne dan Serayê. Di malbatên me de carnan hemû zarok her yek ji wan xwedî merîfetên cuda yên hunerî ne. Lê ji ber şertên civakî û yerarşiya malbatî hinekî wan di bin siya xwişk û birayê xwe de dimînin. Lewma carnan bi marîfetê xwe nahesin. Carnan wan dereng keşif dikin. Carnan jî di nava xeracira jiyana malbatî de dor nayê ser wan ku qîmetê bidin wan, wan pêş bixin. Belkî jî eger hêjmara nifûsa malbatê me kêm biya yan jî pergaleke me ya rêvebiriyê ya aîdê civaka me hebiya, zarok wê bêtir bi xwe bihesiyana. Di wextê de bidana ser riya qabîliyetên xwe û karibana bê sînor û zincîr azad li pey wan bimeşiyana. Ji aliyek ve jiyana min û Serayê dişibe hev. Em di hunerê de dereng mane. Me merîfetê xwe dereng keşif kirin. Nîvê jiyana me derbas bûye em hê nû ketine pey hunerê. Em zarokên bê welat in. Keşfên me dereng dikevin. Îro bi derengî be jî em ketine pey perçeyên ji me kêm mane. Belkî jî huner em bi xwe ne. Perçeyên ruhê me ne. Di nava xiracira jiyanê de me ew dehf dane, ji xwe dûr xistine, wenda kirine. Di binê bîrên tarî de em niha li wan digerin. Em xwe mecbûr dibînin li pey wan herin. Ma ne mecbûrî be derdê me çi ye em heta nêvê şevan dixebitin, xwe ji zewqên din ên jiyanê bêpar dihêlin. Ez û Serayê gihîştin wê qenaetê ku dema tu hunerê diafirînî, îcab nake li benda berdêla wê bî ku tiştekî berçav li te vegerîne. Di hunerê de mirov bi xwe re dikeve diyalogê, dikeve cengê. Sînorên xwe dibîne. Carnan di ser wan sînoran re difire, diçe cîhanên xerîb. Carnan wan sînoran hildiweşîne. Ev seyaheta ruhî ya di nava hunerê de mirovan dipijîne, fêr dike, zexm dike. Mirov xwe dibîne, xwe nas dike. Bi hêza ku min ji serayê girt, kir înat, dîsa li resmê xwe vegeriyam. Îşev temam nekim jî ne xem e. Ez ê hefteya pêş malzemeyên xwe ji malê bînim û mija arî reng bi ser çiyayan ve berdim. Niha ez ji her kesî zêdetir encama vê tabloyê mereq dikim. Dem zû derbas bû. Em ji atolyê derketin. Serayê diçû mala xwe, ez mala xwe. Li ber derî berê ku em ji hev veqetin bi van gotinên xwe di serê min de ronahî pê xist. Tu zanî di hunerê de jî jiyanê de jî belkî her tişt ne di destê me de ye. Belkî yên mirovan ber bi deran ve dikişîne zeman e. Di jiyanê de efsûnekê heye ku derveyî hukmê mirov e. Carnan ji zarokatiyê ve tiştekî xeyal dikî, hêvî dikî, bi daxwazeke mezin dixwazî bigihêjê. Her çend di nava pêla jiyanê de te ew daxwaz ji bîr kiribe yan jî dehf dabe, rojek tê ew ji nişka ve te zeft dike. Ji kurahiya wê bîra ku te çendîn hesretiyên xwe tê de ji bîr kirine ji nû ve dertê. Tu biryar nadî, bê hemdê te çêdibe. Ya muhîm ew e dema ev daxwaz hat û tu bi rê xistî, pêşî lê negire. Xwe bi wê re berde, lê temaşe ke ka te heta kê derê dibe.